Ez ê biçim Nîcerê, ji wê derê koçberê Kurd Mesûd Qadir wê li gel min be. Mesûd merheba dem baş. Mesûd destpêkê dikarî ji min re behsa rewşa xwe bikin. Hûn çend kes li wê derê ne û pêşeroja we wê hûn qedera we çi ye li wir niha kesê ku li wir dimînin? Dem baş kek Dilbixwîn û hemû şivanê hêjan. Berê ez Mesûd Qadir ji xelkê Kobanê me em niha li hudûdî Nîcir in. Em miletê Kurd in yanî Kurd in pir hinek jî me re Filestînî hene me re wekî dîn Yemenî jî hene. Hejmarê me Sûreliyan 62 şexs bû jî 50 şexs Kobanî bû yane 50 şexs û tevve milbatan tevve jinan bû giştî bûn. Em li Mistexanim hatine girtin yanî dest bi dest qaçaxçiyan hatine girtin em çûn wekê ew bûn me rûciya mirinê kir jî me sêriyan kir jî tolî hatin ew kir me rûcî ji tolî ew kirin text li me kirin rûcî sekinandin em birine Wehranê. Belê. Ji Wehranê jî telefonê me û ewê me perê me gîç me standin hinekî wan pere kirine solê xwe yanî sebî perî wan nerin me perina xwe hinek veşartin. Em sê rêwn û sê şevan em basan kir em jê peya nebûn heya em giştine Nîcer. Yanî sehrake kesek têya tune û mentîqa mentîqake bi jê muhayîde kesek têya tune. Em çekirine wê derkê hinek av hinek xwarin dane me û û deşa me kirin û hatin. Em jî li wê derkê man. Mesûd na hûn li wê derê hûn çawa xwarinê peyda dikin, çawa vexwarinê peyda dikin? Kî kesek heye li we bipirse li wir? Yanî hûn wer avêtine wê çolê û hûn hiştine yanî hûn ê çi bikin niha? Berê kek Dilbixwînî çawa dikin yanî wekî em nizanî ne qanûnên serî me tebiq dikin yek em cin wekî me paneber bihesibînin em wekî laciînin me wekî laciînan nahesibînin em cin bira Sefareta Sûrî tedexul bibe ji bo alîkarî me bike, sefareta Sûrî tedexul nabe. Em çûne ba mehkemê ew ê qeda ser me ferd kir her yek mesela 250 euro bide me got em xerama xwe bidin bîmînin got na. Em li derkê man hîdo bi çi dikin te diçîne wê derkê tu ê bijê bi xwe jî vegere dîsa. Yanî mesela me got ê va yanî çi re em xwe çek kirin çi re me bijê vegerin yanî hîdo perê te mesela hinek hevalê me hene 1200 dolar euro wana ji weranê standin. Hê tu bikete peran jî dîsa ne qaçaxtî qaçaxçî dîn dî ku te ji Nîcer dîsa derbasa Sûrî wê Cezayirê kê dîsa tu 1200 euro dîn didî. Hê tu qaçaxçî honî î honî bi te re al ku kete rê wî re herê Ewropayê ew ya perê te dişînê. Hinek wan jî î pere wekî î me pere neşand ku îşê me bi wan nema. Telefonê xwe kirtî qapat kirî li me napirsê em li wê derkê man. Te talî tu bi ser sînor tu bi şev si kîlometrî nêv çiyan re nêv sehra re dereceyê heraretê bin sifirê re didimeşî heya darî bajarê nêzik ku ji bo telefonekê peyda bikî ji bo telefona kesekî cezayirî kî ku dewînê bajareke nêzikî sînora hedû ew ye ew ji sehratê em niha li wê derkê ne. Na ez vê sehra ez vîdeo dibînim Mesûd yanî çoleke li wê derê yanî li wir li wir mal hene xanî hene gund hene kî heye li wê derê yanî hûn ê biçin hûn ê her li vê çolê bimînin. Wextê te çetkê nîcir tiştek tune yanî me çû me rism ji we re rê kirin hinek gamîş hene mirine Hinek hêştir hene mirine, hinek çêlek hene, mange hene mirine. Însan weke dimirê. Yanî wexta li wê derkê te xîlalî du riyan de bîmînî tu dimirî. Serma re û ji germa bi êvarê sar e, bi rojê germ e av jî tune. Lê em meşiyan dîsa derbasa Cezayirê em bûn. Sê kîlometre em meşiyan ser nigan em her derbasa Cezayirê bûn gundekî niha em rûniştine. Em telefona qaçaxçiyê xwe dikin perê me li gel wan in, perê me bişînin, perê me rê nakine. Qaçaxcî kî ne? Qaçaxcî kî ne? Qaçaxcî kî ne Mesûd? Kurd in, Ereb in, Cezayirî ne, xelkî Kurd in. We her yekî çi qas da wan heta ku hûn derbasî Cezayirê kirin? Niha qaçaxciyonî ku di derbasa Cezayirê dike di 1200 dikê bes yonî qaçaxciyonî ku me pere dayî kê ke me derbasa Ewropa kê ew kefaletî gişkî re dike. Meselen me herekî 8000 euro dayî wan e ê me Kobanê ku me bişînê Spanya. Erê. Heger ku em neçûne Spanyê ji em hatine girtin, ew ya ku em çûne Nîcer ew nisa 1200 euro ji berî xwe dikin yekî ku me ji Nîcer vegerînê dîsa Wehranê. Ê me va tîfaqa me bû, ê me tîfaqa xwe pêk naynî em li wir hiştin. Ew ya lazim e vê mesuliyetî ew ya rakê lê pêk nanî em li wir dergihîştin. Pir hanî kesan hîdo me Berê carekê pereyê min çûn bi qaçaxçiyakî re, vê ûnê çûn û carê dî jî ez ê dozkê 1200 euro ji berê xwe bidim ku bê ez werim vegerime Wehranê. Heta na te çiqas pere dayê Mesûd? Heta niha ta ez ji te re bêjim 26 hezar eurî min çi ye. Ez ji te re qisê xwe pêşiyê de bêjim dixwazî ku derfet heye em ser wê qisê xwe ji we re bêjin li no ez jî navî hemû î qisê me û dîrokê me î bînê giyan e. Belê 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 belê. Mesûd min dixwazim vê bizanim hevalên we hîn di hepsê Cezayirê de mane? 55 kes heps 55 kes li Wehranê girtîne ewna jî asoz hîro ku terhîle Nîcer bikin. Aha. Pê Kurd nava wan de hene wan 55 kesan. Hemû Kurd in, î pir Kurd in, î pir Kurd in. Yani Kurd î pir Kurd in ji Kobanê ne, gêj Kobanê ne. Yani Taamula polîsan çawa bû bere bi were? Taamulî polîsan got ew bikî tu mişkilan nekî qîmeyê te zanin got tu heqê xwe jî bixwazî û dê te lêxistin tune lê û da te tune yanî û polîs di çi Xwarinê çawa hûn peyda dikin li vê li vê çolê? Xwarinê xwarinê rê da herekî semûnekî nanekî û hinek penîrekî çûk didine me û werga basê da sê rûn sê şevan vî xwarinê darî. Mesûd çend jin nava we de hene çend zarok hene nexweş hene tune ne di nava we de? Hinek maleke ji der'ê bûn, kurik xwe kûr bû jî, kurik emrî xwe hefteyî sal bûn, kûr bû, çavê xwe nadî. Ew ya me re bû, dayika xwe me re bû wek dîn. Jin pir me re hebûn, lê me nik jinan cihê sekinî wî de me nikanbû navê wan bibira. Ez zanim Mistexanim de jineke ereb bû, zarî bû jî, zindanê jî zarokê xwe bû. O o Mesûd hûn ê çi bikin niha? Yanî çi nal hûn li çi li pêşiya we heye? Yanî yanî em ji we re bêjin yanî wextî ku em hatine vê derkê ku heta em di ser roda derkefin pir tehdîdat ji me re tên bin yanî heyatê me di xeterê tê jî yanî ev qaçaxçiyê me Kobanê dibêje ser me bela mekin nîvî me bela mekin ku nîvî we bela bikin em ê we bikujin em ê cezaran ji we re bişîn berê ji min re çêbû Ji hevalî min re Serwan Ehmed re çêbû, pir milet re çêbû. Carekê tehdîd dane me qaçaxçakî Kobanê, ez dikarim bi nav jî bikim yanî. Tehdîd ji me re şand, ez ê we bikujim, ez ê we çek me ew ê, ez ê cezarê wînim we bikujim. Jê dengê xwe jî meke, me perê we bir jî, dengê xwe jî meke. Ti car ne perê me darne yanî. Aha, Cezayirî xeter in. Mesûd, ez tiştekî ji te re bêjim, yanî hûn dixwazin vegerin Sûriyê yan hûn dixwazin dewam bikin biçin Alî Îspanya yanî ji Cezayirê biçin Îspanya. Hûn dixwazin çi bikin? Em dixwazin ve hinek mesela em dixwazin vegerin lê perê me nemayî perê me hemû birine ê min du caran pere çûn yanî vê em înan deyn dikine mesrûfî xwe nanî xwe ku derxin ku em nên bixwin bes em veger hêdo bi heqî heta ew ê vîza me re tune ku em vegerine malika xwe yanî ê min 25 hezar euro çû î hinek 26 hezar euro çû yanî hevalê me em yanî em çûne diba muherbekî perê me dizîn û perê me nedane me em çûne ba xwediyan xwediyên sa tew îşê xwe me îşê me pê tune kirine stî me jî ewno jî miletê me yî Kobanê bûn ba Ehmed Seyfedîn Besrawî bû çûne ba Necê Besrawî ji esa meselê me hel bike perê me wûnê got îşê min ba tune heqê î Ehmed e got we ji baxirê pe bûne mano îtîfaqê me jî qaçaxciyan re got em got baxirê nê şebabê em siwar nebin got hûn siwar nebûne perê we jî çûne em çûne miletê me çû ba Necê Besrawî got qedo îşê we me pê nemayî perê we çûn Tolê tehdîd şexsî min re şand tehdîd vê derkê cezayê min re şand Ehmed Besrawî got em te îxtiyar bikin em te çekine kaşan min got çi dikin bikin gulveke bikin xwedê me jî li wê derkene wê li xwedê we bikine yanî hem tehdîdatan dine me hem ew ê Hem perê we dixwin hem jî we tehdîd dikin. Hem perê we dixwin hem jî we bi Cezayîran tehdîd dikin yanî wê Cezayîrî li we xin. Cezayir yanî va mafî me Kobanê konê her tiştî bike yanî li vê derkê va însana herekî 20 salan 30 salan xwedê xwe nedîne ne diya xwe tê ne bavê xwe tê bav vana ne kurdlixî mayî ne însaniyet mayî wekî xerîban te re xerîb got tê li zan perê te bibê ka yanî va çavê xwe li vî ye em hatine ba muherebekî dîn me Aha haje haya we ji we hebe li xwe miqayît bin û em ê mesela we bişopînin yanî em ê bi we re bin heta ku hûn digihîne cihê ku we xwestî hûn bigihînê we kengî xwest jî aha kerem ke bi kurtî zehmet nebe. Erê em dixwazin bank li hikûmetê Herêmê Kurdistanê bank serok Barzanî dikin li xweseriya demokratîk dikin alîkariya miletê xwe bikin ev kesê hane qaçaxçî ku milet perê xelkê dixwe na perê me xwarine xwedê xwe li ku bine destê xwe ser milkî wan din Ey hikûmetî dinê de ku yek qoçaxcî dike ya mafyatî dike dest xwe dine ser milkê wan li xelkê belo dikenê î ku derar giştî kê ye. Yanî xeterî ser heyatê me heye. Me re bijî ku derkevine ser roda yo ew ê em we bikujine. Na em çûnê ne em nizo kîçe werê. Kî heqê kê heye we bikuje û derketine tu behsa êşa xwe dikî behsa êşa kesên ku li wê derê. Mezlûm in yanî hûn li avêtine sehraê li wê çolê ez dibînim mesela mêş û min dît niha xelk di çi halî dê li wê derê. Ne qaçaxcî ne kesek heqê wan tune we tehdît bike ji ber ku hûn derketine ser Rûdawê. Tu derketî ser Rûdawê çi dikî? Tu behsa êşê xwe dikî. 25 hezar dolarê te xwarine birine û çûne. Yanî hîn çi dixwazin? Yanî wî ronê hevalekî me bes ser bes mubaşer ser sefhî Facebook gozinçê xwe kirin cîda ku em te bikujine em cîda ceziran bişîne yanî em kese nodîn xwe bikine îdina yanî hatê te dikine xeterê vokî mafya me ku bin bir nebêje em semsorê gî mafya ne em hatine bo yekî yanî xwe evd Tirke perê me nodê me birê xwe li Ewropa ne gî çûne Ewropa perê me me de perê me nodê me em nabêje 1200 me me de nodê me perê me bota 6500 euro perê me me de Min vegerîne ewê ez kê vekirim Sûrî perê min nodê min. Min got berê carekê perê me hatina xwarine ma carek din jî dilî te qey me naşewitê. Mazlûm Mesûd Qadir gelekî spas koçberê Kurd yê ji Kobanê ji Sahraa Nîcerya Nîcerê Nîcerê bi me re bûyî. Gelekî spas. Spas.